Meydana Şeyh Said ango bi navê berê meydana Daqapiyê di dema qedexê de hatibû girtin. Niha li 4 aliyê meydanê bendên polîsan hene. Piştî meyekşûn de li cadeya Gaziyê a li ser navçeya Sûrî qedexe rabû. Bi sedan dikan di dema qedexê de hatin girtin. Niha qedexe li 6 taxên rexa çepê a kolana Gaziyê didome. Dikandar û rûniştvan dibêjin feqîr û berengaz perîşan bûn. همون موجود بخوده امانه رسری تشکی بوانا بسری شد به بسری نابه بمجاب Rexê çepê a cadê hêjî girtiye û her rojê şer û operasyonên giran li wê derê didomin. Li her derê wesayetên zirxî dertên pêş me. Rûniştvanên Sûrî dixwazin herin malê xwe, lê polîs rê nade. Gelek kes di miraqa mal û alavên xwe dane, lê nikarin herin. Yên li pişt bendê naxwazin werin vî alî, ji ber ku wê nikarbin carek din derbasê alî din bibin. Polîs ser û cilê wan kontrol dike û bi nasnameyan rûniştvanên taxê derbas dikin. Ev wesayeta giran jeneratör û vînc e. Li Sûrê li 6 taxan mehek seranser elektrîk xwedkiriye. Jeneratörê jî dibin ji bo hêzên ewlekariyê. Vî zilamê hatiye dixwaze here xaniyê xwe bibîne. Esahiya malê xwe ji cîranê xwe digire. Ew dibêje ev derne Amedê divê qeyê deriyê sînor ê Rum û Tirkiye. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.